Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê. Îro jî me behsa çîroka keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Nêmsayê endezyariya kîmyayê xwendiye li zanîngeha Nêmsawî ya li Viennayê piştî derçûnê jî ji xwe re mexberek anko taqîgehek vekiriye bo ku em bêhtir çîroka wê ji wê nas bikin niha bi riya telîfonê Jiyan Emîn endezyara kîmyayê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dem baş Jiyan. Dem baş. Gelek spas ji bo tevlîbûnê Ciyan ta ku em behsa çîroka te bikin û serkeftina te bikin. Em behsa xwendina te bikin û her wiha jî karê te niha lê destpêkê ka em ji bo em û xelk bêhtir te nas bikin gelo Ciyan Emîn kî ye, ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye, gelo kengî ji welêt derketî ye em ji te nas bikin kerem bikin. Gelek spas ji we re jî ku hûn hûn miriştexilîne û vê derfetê jî dan min. Ez ji Qamişlo me 15 salê ez derketime û ez hatime Viyena û li vir jî min xwendina xwe dawî kir û min mexberekî kirê kir dûreka. Û dest bi karê xwe kir. Gelekî baş e. Ciyan ev 15 sal tu li Nêmsayê dijî. Ew destpêka ku tu çû Nêmsa çawa bû? Xweş bû, zehmet bû? Ji ber zimanekî nihe, civakekî nihe û nexasim niha em ê behsa xwendina te bikin. Ev xwendina han Yanî zimanekî bi şêweyekî pisporî jê tê xwestin ta ku yek karibe bixwîne endezyariya kîmyayê. Belê rast e destpêkê ziman gelekî zehmet e ji xwe lê ji ber ku ême em di ziman re radibin û zimanê siyem jî hebû ji ber ku berî wêna berî em bên vê derê em li Tirkiyê bûn ziman gelekî hêsan e ji me li Kurd bawerim yanî ji ber ku em du zimana radibin yan sê zimana radibin. Hêsan yanî em fêrî zimanên din jî bibin. Baş e. Niha ciyan endezyariya kîmyayê warekî gelekî zehmet e û gelek pisporiyên û cureyên wê hene. Destpêkê çima te xwest wek keçeke kurd di vî warî bixwîne û di vê xwendinê de te kîjan îxtîsas bijart û xwend? Niha li destpêkê li Tirkiyê min min navê bekalorya xwe xilas kiribû li wê derê min hekê ji min derketibû ku ez li wê derê ser dela bixwînim lê dermansaziyê lê dûra ka kava ez hatim vê derê min got na ka ez ê hendese kîmyayê bixwazim bixwînim da ku ka kava ez vegerim welêt ez karibim min Qamişlo li Dêrikê li wan dera bi karê xwe yanî karibim karê xwe bikim tu zanî yanî. Niha ev xwendin endezyariya kîmyayê kîjan beş jê te te wekî em bêjin xwendin îxtîsas te xwend? Aha ême cema am yanî. Hemû beş in. Gelekî baş e. Niha ev xwendin çend sal bû li zanîngeha tîqenî bawer im ya li Nêmsayê te xwendiye. Aha, çend sal bûn, xwendina wê çawa bû, xwendekar çawa em bêjin bi awayekî pratîkî tê digihişt, fêm dikir ji wan ji vê xwendina ku gelek lêkolîn tê de heyî? Rast e. Ew bi xwe li zanîngehê dinivîsînin tenê sê sal lê gelekî zehmet e meriv sê sala bi dawî bike. Piraniya xelk pênc sala bi dawî dikin û û awayê xwendinê jî bi xwe jê re dibêjin bi almanî Selbststudium yanî her yek li halê xwe dixwîne. Kesekî tune ye ji mero re bêje yek plus yek dibî di do. Na divê mero ji xwe re nas bike. Profesor ti carî rasterast nabêjin yanî vê çawa mero bixwînî yan. Divê yek li ber xwe bide. Niha zimanê xwendinê li zanîngeha Nêmsa ya ku te lê xwend bi Elmanî û Îngilîzî bû ev xwendin jiyan? Na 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 tenê Elmanî Tenê Elmanî bû. Ez dixwazim tiştekî din jî bêjim ya tenê dixwazim tiştekî din jî bêjim. Piştî min xwendina xwe bi dawî kir te dît gelekî am xwendina min. Piştî mero xwendina xwe bi dawî dike ya divê mero macistêrê bixwîne yan jî gava mero teke beşekî kar de divê mero li wê derê dîsa lêkolînê bike û ji ber an min tiştên mastendin ji her beşekî piçikekî mastendî. Gava min dest pê kir karê xwe jî hewqa lêkolîn min çêkirin ên belkî xwendekarekî ne xwendina xwe xelas kiribe vê vê beşî de yanî ne gelekî zane be. Aha. Niha em behsa. Karê te bikin ha ji kengî te vê mexbera han vekiriye jiyan û ta ku dikarîbû bigihê ew em bêjin radeye yan asta ku em bêjin derfet hebe û rêdan hebe an ku ruxse hebe tu vê mexberê veke çi şert û mercên wê welatî hebûn? Niha ka min mexber venekiriye, min tenê ez kirê dikim bi rojane. Ez bi rojana kirê dikim ji ber ku hîna nû me yanî heta piçikî demekî din hincex ez mexberekî ji xwe re ez taybet yanî ji xwe re yanî çêkim. Niha ez bi rojana ez kirê dikim. Hetanî ku min wek divê tesrîh standû diva bû gava min Destpêkê min şampo çêkir, divabû vê şampoyê de têkeve gelek ezmûna de hetanî bê qebûlkirin. Ezmûn gava derbas nebin qebûl nabe ku ez bifiroşim. Aha, min ê behsa vê xalê bikira. Jiyan çixa te bi roja ti kirê dike. Ev yek di dixuyanîkirin gelek zehmetiyên mijara ku yek karibe bi ser ser bi xwe mexberekê veke û ta ku karibe. Niha ev berhema ku te derxistî yê şampo ya guhdana bi por te çawa vê berhemê çêkir û te behsa hinek mijara ino qonax tê xwestin û ev jî pirsa min e çi tê xwestin yan di çi qonaxan derbas dibe berhemeke nexasim mewadên kîmyayî tê dihenên gelek Meşakilên wê henin, ji ber wê mirov bi kar bîne ev tişt. Di çi qonaxan derbas dibe ta ku te ev berhema xwe yekemîn ya şampo derxist? Destpêkê divê divê astengiyekî divê mişkilakî hebe û tu bixwaze vê li vê mişkilê yanî çareser bikî. Destpêkê ev. Katê çawa çareser bikî tê lêkolînê bike. Gelekî lêkolîn tê binêrê ka çi heye çi tune ye li sûkê de çawa tê baştir bike û ji ber ku ez Xwe min gelek şampo bi kar anîn û ne baş bûn bi rastî yanî gelekî ticarî bûn yan jî ji aliyê meselan sedaliyê min dikirîn ew jî gelekî yanî tenê mişkilakî tenê çareser dikirin û êdin xera yanî porê me meselan xera dikirin. Te min lêkolîna xwe çêkir ev yek do min dest pê kir tecrîbê xwe min gelek tecrîbê min çêkir min ser xwe ceriband ser xelkên nêzîk xwe de ceriband. Heta ku ez giham ew asteyê ku ez dixwazim ji ber ku ez sulfat jî pê tê kar nayînim sulfatek tu zanî sulfat ne baş e gelekî li şampuwa de fe gelekî wext ji me xwest hetanî ku min ev qalê bîje bê rexwe yanî min ez giham êno rexwekî çê bibe piştî wêna min îca gelek ezmûnên din çêkir şampor e gelo sabit e ne sabit e ti ti dadewî ser xelk hene ya tune ye min şand mexbera heta ew jî qebûl kirin gelek tişt. Belê. Te bersiva xalên ku min dixwest bipirsim te dibêje gelekî baş jiyan mijara ku ev berhema han Ji bilî qonaxên destpêkê divê tekezî hebe, divê yek biekide gelo ev berhema han wê bi demê re neyê guhertin, em bêjin wê karibe ev cuda han bimîne di germê de, di sermê de. Ev yek jî tê xwestin ta ku em bêjin ruxsak bê dan ku divê berhemê bi awayekî fermî derxêne li wî welatî, bawer im wilo yî. Erê. Erê rast e. Rast e. Min min vî tiştê jî kir. Sê mehan divê ev berhema hanê bê wek dibê fehskirin ka gelo dimîne yan namîne, tiştekî tê de tê xerakirin pH bi yan jî rengî wî ya hilma wî yan jî rexwe bi xwe piştî sê meha sê meha sê derece herara di min danî naqis erba yanî mînus mînus çar sifir 15 û hem jî 20 na 38 38 40 li van derece herareta de me fehs kiriye û ew jî fehs dikin gava ez dişînim ji warê jî ew jî careke din jî fehs dikin. Tûreke teqrîrekî jî dinivîsînin. Kesekî din profesorekî jî heye ew jî teqrîra xwe binivîsîne û dûreka ez disecînim li vê derê navê tiştekî navê CPNP ye nizamekî Ewropî ye vê tê de bê secilkirin dûreka munezema siha jî li vê derê ya nizam bi çi dibêjin erebî xweşik e li vê derê jî divê ez bisecilînim siha û texzî û dûra ez dikarim bifirşim. Belê, rêxistina tenduristî û ya tîmariyê ciyan niha gelek qonax û gelek tişt tê xwestin ta ku ev berhem rêdan bistîne, ev yek jî dide xuyanîkirin çiqasî guhdan û çavdêrî heye ta ku berhemek derkeve xelk bi kar bînin. Ev xalekî gelekî giring rastî. Niha ji bo em dema te jî zêdetir nestînin niha divê mexbera ku te kirê dike bi rojane kiriya wê buhayê li gorî em bêjin encamên yan beramberên ku tu derdixîne û di divê rojên ku tu kirê dike tu çi xizmetan dikî yan tu lêkolînê xwe çê dike em bêhtir nas bikin. Bi rastî gelekî biha ye û ser de jî ez ez li wir lêkolînê xwe nakim. Piranî ez dirim wê derê da ku ez çêkim yanî şampo çêkim dagirim heger ez behsa şampo bikim berhemê min din jî hene ez berhemê xwe li wê derê çêdikim dadigirim û dûreka ez tînim derekê ji wê dera hanê car dişînim ji xelkê re. Kesên bixwazin lê rast gelekî biha ye û xeynî wilo jî li vê derê dewlet jî gelek gelek ji me re disîn yanî her sed her sed Risûm. teqrîben 20 sedî ji tiştên dikevin dengê min tê standin ji dewletê ji xeynî tiştên din jî yê ku dûra kar disîn. Wek baş jiyan niha berhemên Din te anî ziman ji bilî ev berhema ya por û şampo berhemên çi berhemên din jî wek cûre eger dikaribe bi nav bike te li ser kar kir? Niha piştî şampo jî min serum çêkir, serum ji bona qurmê por e xurt dibikî yanî serumekî avî yanî datîne ser qurmê porê xwe didihêle niha cihê mero bişo ne wek tiştê zeytî wî mero datîne ser porê moro û gelekî tadeya we heye û a di dua jî krêmin hene wek tertîbê didin terefê porê mero tiştê wilo bi hil min xweş in û dûra jî ez dixwazim ê laş û ê wecih lê hêdî hêdî ji ber ku te dît yanî gelekî zehmet e û gelek Gelek wextekî dirêj dixwazim. Belê. Niha jiyan ji dema ku tê ji welêt derket û ta niha di vê qonaxa em bêjin çûna wî welatî û ziman û xwendin û vekirina yan karê niha tu rastî çi zehmetiyan hat bêhtir û te çawa karîbû ew zehmetiyan derbas bike? Bi rastî li vê derê bîrokratî gelek yanî gava hetanî min tenê şampo secîl kir gelekî gelekî mirov teab tê de divê mirov gere her gelek ezmûnan derbas bike divê mirov gelek aliyan de biştexile gelek alî ji mirov razî bin carî heye jî ku alîn hene mirov nizane ku hene ji binî yanî meselen ji xeynî gava tescîlê hîna aliyê dewletê jî hene mektebê malî heye û Gelek tescîlên din jî divê mirov bike. Fe ev aliyê bîrokratîk gelekî zehmet bû. Aha. Niha ti kes alîkariya te kir em bêjin wekî malbat, heval û ji bo ku yek karibe xwe pêş bixe jî ew welat alîkariya mero dike? Niha zilamê min alîkariya min gelekî kir û malbata min jî gelekî piştgirtiya min kir. Ji ber ku gava merhebekî li vê derê jî bisecilîne divê yanî heqê divê biha ye jî ew bi xwe tescîla wê jî biha ye. Ji xeynî wilo welêt hinekî yanî hinekî divê piçikî piştgirtiya me re digirin lê bi rastî ne gelekî ji ber yek bîrokratiya we gelek e. Do gelek gelek navê çi distîn dema tê bira bi erebî çi ştoya bi elmanî gelek yanî ji mero pere ew kava mero pere derdixînin gelekî jê jî distînin 20 sedî heya 30 sedî tê dera ev erê dera dera ev gelekî distînin. Baş e niha şîreta te jiyan ji bo kesên ku ji vî warî hez dikin û xwendina çi wek xwendin çi wek kar Tu çi şîretan ji war dibêji berî ku ya berê xwe bidin xwendinê ya berê xwe bidin çêkirina berhemeke piştî derçûnê? Niha destpêkê divê mero gelekî lêkolînê bike, gelekî sebir, sebir, sebir gelekî bike. Ena niha ka nizanim li welat çawa yî lê heger li vê derê be sebir gelekî ji mero re divê. Divê mero yanî piçikî perê mero jî hebin ji ber ku gelekî baha ye tiştên pêşî mero dest kevin mero nizane. A çare jî divê mero bi ribha xwe nefikire ji ber li destpêkê mero nizane gelo gelo ribh heye yan na ji ber hîna derayîbê dewletê hene û mesrûfê kar û şixul jî gelek e. Heger mero hejê bike ji dil û can wê çaxê mero dest pê bike lê heger mero têkeve ji bo ribh Ya miro têkeve ji wir wih piçkî ew ê gelekî zehmet bi destpêkê. Destpêkê di. Baş e jiyan niha dema bê tu dixwazi çi gavan pêk bîne eger derfet hebe tu ji xwe re mexberekî çêke veke gelo? Ya derfetin hebin yanî wek tu wextên bê ez dixwazim mexberekî vekim ez tê de rehet yanî karibim li wê derê bişuxulim kar bikim bê stres li mexbera ku ez kirî dikim gelekî stres dibe ji ber neamin e û yanî divê mero heye mero gelekî ji mero hebe a duyem jî ez dixwazim berhemên bêhtir çêkim yên porê bin yên laş bin ez heya sif dawiya vê salê Danî pêşiya xwe Xwedê çêkir înşallah. Înşallah. Niha jiyan ev ev derçûn û kar û berhem ev serkeftinên xwe dixwaze diyarî kê bike? Diya xwe bavê xwe. Belê Xwedê wan bihêle. Silavê xwe. Belê silav ji bo malbatê gelek spas ciyan di dawî tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Gelekî spas ji we re bûyer. We teqsîr nekir yanî hûn berştexilîn. Bi rastî gelekî wek dibê piştgirtiyekî gelekî xweş e. Piştgirtiyekî menewî gelekî xweş xweş e gelekî kêfa min hat. Belê. Em jî gelek spasiya te dikin û hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim. Endezyara kîmyayê ya Kurd Jiyan Emîn bi riya telîfonê ji nêm sayê te bi me re bû. Gelek spas ji bo te.